Ji bernameya Geştyar dem baş temaşevan nêja. Bi bernameyek nû, bi gundek nû dîsa em li pêşberî we ne. Îro em li gundê Pornagê ne. Ev gund girêdayî navçeya Çinarê ya Amedê ye û ji navenda bajarê Amedê bi qasî 20 kîlometreye dûr e. Ji bo vê gundê em dikarin bibêjin ku di 1900 û derdora 65 an de hatiye avakirin û ji hingê ve jiyan li vir berdewam dike. Belê, em ê çendek din derkevin nava gund, li nava gund bigerin û deynin pêşberî we. Belê, bernameya Geştyar dest pê dike. Dostanî daniye êdî na navê. Ya mesela te te got ferdê wa gotiye de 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 bimirim. Dema dema meriv destê xwe bavêje berîkê divê hîs bike wê kodikê wê qotiya çixarê. Dîsa çend sal dev jê berdayî bigî me bigî şa bêtir vedixwar. Rûyî vebûye çawa dev çixarê berdaye diyar diyar e. Baş e dayika xewra em spas dikin ji te re mala te ava. Xwedê ji we razî be xwedî mehmûd. Bes ma tam tam zor peyivîm. Terek pel jî bîne bira Ya me terek pel jî bîne em li vira difiroşin ji xwe. Em wisa rast kirine zaroka temaşevanê nêja. Yê mezin bi 5 TL ye, yê yê piçûk bi 5 yê yê mezin bi deha ye. Salçe jî em kîlo bi sî didin. Merheba ji we re ka em we nas bikin. Serçava ratin keko. Navê we bi xêr? Navê min Wecdî. Kekê Wecdî, ka ji me re behsa gund bike pêşî ev gund gundekî çawa ye? Wala gundê me gundkî xweş e. Em bi giş bi xwe bi xwe mervê hev in û îşê me yanî ser çîfçîlix e, heywancilix e. Gên mêncê me jî dixwînin. Jiyana me wer derbas dibe yanî. Niha gundê we ez bawer im kevn e jî hinekî diçe bi paşde dîroka wê. Dîroka wê wela dîroka kevn e yalnız ji kevnbûna wê de em li vir nemane yanî. Em ji alî Mazî Dax em hatine 50 sal e kevn e yalnız. Niha li hêlek me Çinar heye, li hêlek me jî deşta Bismil heye. Dema em li der û dora xwe dinêrin, gundê we li gor van gundên derdorê pir şîn xuya dike. Yanî ev hezkirina şînayiyê ji ku tê? Şênkaya me gundê me yê çiyê Mazî da ji pêşiyê me ji berê bexça mijûl bûnê. Rez, bexçe yanî ji ji çiyê de tê, ji Mazî Dax de. Dibêjî yanî ew kevneşopiyên xwe yê Şemrexê Mazî Dax me bi xwe re anîne vê dê. Erê wextê em hatin yanî dar mar hîç tune bûn. Ê em hatin pê ve me dar danîn ê dora me jî çav me ketin wan jî danî. Gundê me şênkaya vîya wî ye. Erê wele niha temaşevanên hêja em di nava bexçe de ne jî di bexçe de jî her tişt heye ka tu bibêje ji me re çi heye di bexçe de? Bawer bike hema her tişt heye. Biyok heye, mişmiş hene, sêv hene, ez ji te re bibêjim tiriyê heye yanî her tişt heye. Niha te hejîr ne gotin hejîr jî hene val pişt me ne jî. Hejîr tuyê tuyê vanê qalîtelî ji derva melekî me hebû ji derva danî kanî ji Almanya nî Emerîka nîne me danîne a vanan e. Tişkî pir xwe goşiya digire. Ev ev da wek wek weşî tû digire. Erê. Û. Hijîrê me jî min ji Eglê anîne, hijîrînê qalîtelî ne. Niha min tema yek di doyekî nêrt, bi rastî jî yanê pir şirîn in, xweş in. Hijîrê Eglê ne. Hevalkî min kirîmkî bi nûrayê ez çûmra min cûra anîne û yanî xera me ra nabin. Welahî tu jî baş dixebitî yanî ge te tu ji Emerîka anîne, hejîr ji Eglê anîne. Wela melekî me heye hinkî yanî ji ji dara pir hez dikir, aşî maşî jî dikir Mele Îsam. Wî ji me re anîne, ka ji ku anîne, di hawê dibê bîrkî wî li Almanyayê ji wir dibê anîne. Erê, ji wir anîne. Erê, ev jî dara tûyê ye. Ev ya dara tûyê ye. Ev hinekî bêxweyî dimîne li gor ya din sankî. Na wele binê wan teht in, binê wan teht in, dest jî ne wek çiyê ye. Yanê ana li çiyê dar li ser kevira şîn tê. Lê deş ne were, erda wê reş e, gere daîma avdayî be. Erê. Niha di vî bexçeyî de ev tiştê, ev dar û berê ku em dibînin hemû tev bi avdanê şîn dimînin. Tabî, tabî giş bi avdanê. Tiştekî ku nav nadin heye, hin tiştê bejî ku dibêjin jê re. Ji tiştê bejî li deştê tu bawer ke nayê. Yan li çiyê tê lê deştê nayê. Erê. Ê baş e, wekî din hûn li gund çi dikin? Yanî gundê we pir bi teht û meht û kevir jî xuya dike, di wê hêlê de hûn çi dikin? Gundê me yanî çawa em bêjin li ser li ser zebze mesela bacana reş, xiyar, firingiyê sor em wana genelde em diçînin. Ji bo firotanê îsal çend sal xiyara diçînin. Berê Behcanê Reş dişandin, ana Behcanê Reş pir naçînin. Niha demsala wan bihûr yan hîna nû nû didin ji ber ku hewa cemidî? Na na hîn dewam e, hîn jê dikin yanî ê ji xwe re çandin jê dikin. Heya çi wextî diçe ev jêkirin? War ke hema dora mehkê wan ew ê here cê pê ve yê biqede. Yanî em wisa bibêjin bi barîna baranê re êdî hêdî hêdî wê rabe ji wir. Dinya wextê sar dibe berî wî jî kêm dibe. He. We jî çandiye îsal? Na wele me neçandiye. Hema min nav bexçe tenê min çandiye û hew. He. Sêlekê min li derva dixwînin ez pir nikarim derva biçînim. He. Baş e em jî spas dikin ji we re bi xatirî we. Ser çavê min ser çava re hatin keko. Belê temaşevanên hêja niha gera me ya li gundê Pornagê berdewam dike. Dayika Cahîde li cem min e. Dayika Cahîde merheba. Merheba ser çava. Tu çawa yî baş î? Baş im Xwedê emrê we dirêj ke Xwedê we bihêle. Xwedê ji te razî be. Niha çavê me çû ser sîtilê em sîtilê dest pê bikin. Eva li kêleka te ew çi ye? Ka ji me re behsa wê bike. Ez tu sîtilê mehserê. Em li gundê xwe yê Kuavçî bûn mazî da. Û ji em diçûn mehserê me diçinî û me dikir dims, me bastêq çêdikir, me benî çêdikirin û me hiltanî em dihatin. Yanî te her got me çêdikir, me çêdikir qey hûn hew çêdikin, hew bi kêr tê ew. Erê anaka em çênakin. Çima, çima çênakin? Ê em narin. Li gund jî tirî tune ye? Li gund heye. Heye têra xwe. Li vir jî çê dibe. Ka ev bi kêrî çi têne xwe li gund? Ê carna ji xwe çê salî çû çêkirin, ji xwe tirî kirîn çêkirin. Îsal wayî dibê hinik di bexçê me de ye wê ji xwe çêkirin. Niha çawa çêdikin? Ka êdî tu behsa wê bike. Agir di bin de pê dixin, datînin ser tûb. Tînin, tiriyê xwe li vira dieciqînin û tifka xwe çêdikin li hewşê û diesirînin û şîra xwe berra sîtilê din dikelînin. Niha dayika Cahîde li ser tifikê ew tiriyê tê de çend saeta dikele? Çi dikevêne xwe? Dieciqînin. Ava ava tirî. Erê. Tiriyê xwe dieciqînin û diparzinînin û datînin ser agir. Çend saeta dikele ew ava tirî? Ê wele du saeta dikele. Erê. Eh. Erê. Piştî wê çi dikin? Şekir mekir dixinê de? Na na tişkî naxinê. Dimsa xwe çêdikin û datînin. Em her hîn bûne şekir dixine nava hinguv me got belkî şekir dixin nav dimsê jî. Naxin nav dimsê. Erê. Kils digotin çi digotin ew tişta spî ew çi dixinê de? Çi yanî? Ew tiştek spî wek kirêcê heye dixin nav dimsê. Axa dimsê. Erê. Axa dimsê. Mazî de heye em tînin dixin nav dadwerivînê zelal dibe ji em ser digirin û bi kundira berra sîdira xwe didin safî dibe û dimsa xwe çêdikin dikelînin. Û êdî kengê dilê meriv çûyê de meriv dixwe. Erê merê têx me terê xwe û deyn mala xwe. Merê ji xwe ji berê kê dixwe. Li vê herêmê yan li herêma Mêrdînê dims jî baş tê xwarin an? Erê. Dimsa dimsa xwe yî mazî de baş çêdikirin. Ji dimsê hez dikirin. Bi kundira ewa xezûrê min ser sekinî bi kundir ser xwe dadikir vedixwar. Ê ku nexweşiya wî xezûrê te ya şekir hebe çawa bike? Nexweşê şekirê û dilî çe dimsê çawa çêbe? Tune bû. Wê gava şekir me kir tune. Wê demê kes bi nexweşiya şekir nediket. Na na tune bû. Vê dawiyê sergêjik bû û rehmet kir. Erê Xwedê rehma xwe lê bike. Niha zaroka herî jî daniye wê dê. Erê. Erê. Ew ji bo çi ye? Ew jî doşeka xwe vekirine, hiriya xwe şuştine wê dîs çêkin, têxinê çêkin. Erê. Her sal vedikin. Erê. Her sal. Ji bo çi vedikin? Dibê bira paqij bê, nerm dibê. Şeltê wan rûyê wan tê şuştin paqij dibe. Erê. Wî awayî ew dikin. Tu çi dikî? Tu rojê xwe çawa li gund derbas dikî? Wele ez rûniştim, nan û avê min tê ber min û sêlekê min li ba min e. Ez dixwim vedixwim. Erê. Tu jiyana xwe qayîl î? Erê. Erê. Ê baş e. Niha li kêlekê av jî heye. Aveka wek golekî çêbûye li kêlekê. Gol. Ew çi ye? Gol e. Ava kaniya tê ser. Pê avdana xwe dikin, pê tenekê xwe av didin, pê garsê xwe av didin, pê ji xwe re çêdikin. Erê. Ê baş e dayika Cahîde ez jî spas dikim ji te re dibêjim mala te ava bi xatirî te. Razî be Xwedê emrê we dirêj ke û xwera we a xêrê be, xêr silametî ser çavan re. Belê temaşevan nêja gera me ya li gundê Pornagê berdewam dike. Niha em hatine bin dara tûyekî Li bin siyayê rûniştine civatek hebû ji ber rewşa vîrusê hinekî me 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 civat belav kir lê yek bi yek em ê dîsa bi we re biaxivin pêşî bi apê Cemîl re em ê biaxivin. Apê Cemîl merheba. Merheba ser çavê min û bi xêr hatin ser çava re hatin ji bira heta bira. Sax bî sipas. Ka em bi te re pêşî ji navê gund dest pê bikin. Pornagê mana wê çi ye ji kû tê ev nav? Wele mana pornagê ne me ana jî got yanî em dikin û nakin ez Pir li ser sekinim me tu tişkî serast ji mana Tu mane jê derneketiye. De îja kanî hinkî ê wek we zanibin mana kan por nak. Por tu dî por e. Nak jî nak jî mana têk li ser yanî wek em bê parone nigon em ji vana dibên yanî Ev wê mana tê û wele wekî di em tu tişkî di ji hev dernaxe. Yanî karekî zor li pêşiya we maye. Yanî di 65 de hûn hatine gund, erê 55 sal çêbû erê. Heta de em hatine û heta îro yanî vî nava jî navkî de kevnareyî ka çi wextê de yî her hinek dibê navê niza ê gamêşê ê niza ê her yek ji xwe navkî lê dike lê me bi xwe hîn navkî serrast me jêr nediye. Deyca ka hûn ji me bêtir li ve îşa digerin yanî va mana vê kurmanciya me çirkî mekteba me xwedî ji me tune peyva me giş qulipî tirkî. Yanî em dikin û nakin, avayî îro di gund de belkî ez gişa bêtir ev 20 sal niza çixwa salê min e ez vê televîzyonê dinerim, yanî çirki em pê napeyvin. Wexta ku îro çi peyva bi vî zimanê me yî nûka derdixin akademiyê ev bi çi zimanî wextê ji dibêjin ez fam dikim hema em pê napeyivin em nikarin bi wî zimanî bipeyivin. Ma apê Cemîl zimanê akademîk tune zimanê tu jî diaxivî akademîkê ez jî diaxivim akademîkê ya muhîm ew e ya muhîm ew e em bi kurdî biaxivin. Kelîmê me bi kurdî em dikin û nakin peyva me deri ser tirkî. Yanî ez guhdarî dikim li vanê zane bi wana wexta dipeyivin yek kelîma tirkî a wan tê dernakeve. Hema ê me çirki me nav giş va navê nû giş me me bi tirkî girtine ji wî hawî em dikin û nakin tirk kurmanciya me illa deri ser tirkî. Em tam bi heqî wê kurmanca xwe heqîqî em nikarin biştexilin. Biaxivin. Yanî ger em di ferqa vê de bin divê em hay jê jî hebin. Divê yan ji bo ev zêdetir bi pêş de neçe hewce çi çi pêwîst e divê em bikin. E, wê pêwîstbûna me kî em di nav hevdû de kêmasiya me ew e yanî em îro di nav hevdû de bi wî zimanî bi hevdû re napeyivin, naaxivin, naştexilin yanî biner em dikin û nakin peyva me ille Serrat nabe. Yanî ji ber wî wî kêmasiya me ew e. Ez carna li Diyarbekir, ez derim Stenbol, ez li hevala dinerim pirê wan bi tirkî diştexilin, diaxivin. Kuro ana mana ku hûn bi tirkî diaxivin ji bo çi ye? Hûn ne kurmanc in, wele em kurmanc in. Ê piştî hûn kurmanc in. Zemanê berê mekteb tune bû. Televîzyon tune bû, radyo tune bû, ev telefon tune bûn. Îhtaciya me em mecbûrê tirkî bûn, îhtaciya me hekî ji tirkî hebû. Hema îro wexta em li ser sêlekê xwe, gedê xwe nesekinin, îro îhtaciya gedê me ji kurmancî heye ne ji tirkî heye. Yanî wexta îro li kêrê jî neelimi tirkî, ilim wextê her mektebê bielimi. Lê kurmancî wexta tu bi zarotî sêlekê xwe bi kurmancî heqî neelimîni, naelimin kurmancî. Ez lê dinerim ca wî bi tirkî nizane, bavî bi tirkî nizane, kalî wî bi tirkî nizane, ew bi kurmancî nizane. Ê ji bo çi yê? Wêya ne ji destê kes, pirê wê ji destê dayikê ye. Çimkî kes nabe zimanê bavê, dibê zimanê dayikê. Apê Mûsa gotinek wî heye Apê Cemîl li ser vê Apê Mûsa Enter dibêje dayikên ku bi tirkî nizanibûn zarokên ku bi kurdî nizanîn anîn dinyayê. Erê eyn werê. Vê rewşê baş pênase. Ez jî vê rewşê ez dibê em rok li Diyarbekir milê nûrî du hebî wek me baş çikê nizanin her bi hevdu bi tirkî dipeyivin. Kuro min got ji bo çi bi tirkî dipeyivin? Min dî yekî got ma apo qey bi tirkî peyivin pir ecêb e. Min got çire çawa tu ji ku yî min got. Got ez Dêrikî me. Ê min got tu Dêrikî Dêrik kurmanc e. Ê got ma hîn ez Xwedê ez neda min bavê matî Diyarbekir orta Diyarbekir de min. Ê lew min got tu fedî nakî yanî. Tu dibê ez orta Diyarbekir de rabûme û ez bi kurmancî nizanim. Kurma Diyarbekir ku yê? Tu ana derir ku xelkê ji te sewal bikin Diyarbekir ne başkenta Kurda yê. Wextê tu Diyarbekir û bi zimanê Diyarbekir nizanibi yanî ji wê eyb ji wê mestir heye, şerm ji wê mestir heye. Îja mere diku nakir yanî însanê me hîn hala. Wellahî camêr û rokê got ez li Swêdê bim hesabê min got em Em tên li van îlerî gelanê me yî mezin wek şaredara, wek parlamenta heta mere bi wan re bi kurmancî nepeyivin, ew bi mere bi kurmancî napeyivin. Berê berê bi mere bi tirkî dipeyivin. Halbiki wana berî her kesî gerek ew bi mere bi kurmancî bipeyivin. Digot em li wira li Swêdê digot ne li cîkî resmiyetê de bi Devê me bi kelîma bi wî zimanê wan venabe, em giş bi zimanê xwe dipeyivin. Îca ku ê me heta li nav Kurdistana me vî hawî be ku îşê me hinkî pir zor e. Îca heqeten heta îro jî em dinerin yanî em dikin û nakin miletê me serrast nabe û nabe û dêje ka heta Xwedê Teala li me bê rehmê û zimankî me û yekbûnik me me bikî yek em ê çixwa wê tişkî xweş bizanin. Me wê ya jî bi çavê xwe bidiyaya û em dimirîn emrê Xwedê bû. Welehî gelek spas Apê Cemîl, bi rastî jî gelek siyasetmedarê ku îro li ser peywirê ne wek te di derbarê vê meselê de nikarin nirxandina bikin. Em ji te re spas dikin, niha em ê berê xwe bidine aliyê din. Serçava re hatine. Em berê xwe bidine vî alî. Merheba ji we re jî. Navê we bi xêr? Mistefa xêra xwe dite. Apê Mistefa ka tu ji me re behs bike tu çi dikî? Behsa çi bikim? Wele êma ji tizbiyê xwe dest pê bike yanî sibê ve destê te de ye tu bernadî. Tizbî ne dibê sofîtî pê tê wer dibêjin za. Ka sofîtî hew tizbî tê ka kumê te kumê apê Cemîl heye yê te ka ye. Yê kam bide yê. Gel bû min firika sekanê ser çawa kir. Ji min re Birazê ji min re evûkatê wer tune ye. Û ji wekî din peyvê tu bikî ne kara ne kar tişkî bibê ne ema. Niha niha. Nediyê nediyê civata bav û kalê xwe apê me rîspî bûn daîm civat li mala me bû. Ew axivî me godariya wan dikir. Yani şerm bû em bipeyviyana em bipeyviyana şerm bû mezin bû ha yani. Na na êdî ew çû waye em li civatê niha pê Cemîl axivî em hatin dora dora te em ê bi te re jî biaxivin vêga. Erê dinya cemidî. Erê an hîn jî germ e. Na na wele normal bûye xweş bûye. Erê niha li bin tuwê hewa baş e. Lê dema tu ji binê derdikevî germ e. Serê sibar tam hewa cemid e. Mere pacê xwe êdî digirî ma yanî perwaneyê mere qapa dike paca digirî tam cemidî. Erê li vê herêmê ji vê germa dawî re dibêjin sebebek wê heye. Bi te ew sebeb çi ye? Sebeba wê dibê yanî ew jî ji bo germa wek hayê cemîd dubare em dubare bikin. A tirî hijî ya yê wextê germa mewja yê xefî çaxê mewja ra. Mewîj? Yanî tirî beriya niha jê kirine? Tiriyê nana tiriyê niha jê dikin ew tiriyê marzone ê dimsê ew ayrî ê mewja ayrî ye dibê axlîş welatê me ew jê dikin anaka vî çaxê dikin mewj. Ew jî iş dibî avê germ dikin kelîn û tê de dikin radixin iş dibi wana mewîj dibin. Erê dibe mewîj. Niha hejîr jî êdî hêdî hêdî bi dawî dibin an nû çêdibin? Heme wan bi dawî bûne. Bi dawî dibin. Hene hene lê yanî wa î bi dawî dibin. Li gundê we darê hejîra pir hene? Wele kêm in ne pir in. Yani hewj mewşa me here ku sê çar dar çandine ne pir in. Darê pir ê vira ê tuya pir in. Li gund di rê de kaniyek ber bi çavê me ket. Lê ev şînayî ez bawer im ne tenê li ser wê kaniyê, wekî dî jî kanî hene. Lê xistine abine va sontaş, va sontaşê biçûk hene. Tev ji wê kaniyê tê. Na, na, sontaş li erdê. Li binî li bîr vekirine, erê bîr vekirine. Hereke 15 metro, 20 metro yanî zêde tund ha ê vanê nav gund. Di 15 metre de av derdikeve. Baş derdikeve, hin cî heya sed metrî diçin. Ev, ev. Hin cî heya sed metrî kûr diçin dernakevin. Vana ji bo ava pir, ji bo medreba li ber diçîne garis û pembo ya vana ji bo wê ê mezin lê dixin. Heya a me jor heye 450 metre çê me lê xistiye. Niha ev ava ku hûn ji bîrê derdixin hûn wê avê dibin malê vedixwin jî an ava kaniyê wekî din ew dikin? Na vedixwin em hinek a kaniyê dibin kaniya gund ve belkî dî. Em hinek ji wê a vedixwin û vanê sontaj lê xistine ji xwe a mala xwe vedixwin. Baş e, em jî spas dikin ji te re gotinek din tu ji me re bibêjî heye? Sax be Xwedê ji te razî be. Em wekheviyê dixwazin, em serkeftinê ji me gişa re. Spas dikin ka em berê xwe bidine viyalî kursiyê xwe bibin. Apo merheba. Merheba, te çawa hatine? Sax bî spas. Tu çi dikî te titina xwe jî derxistiye? Oğlum gote carakê çêkim. Erê niha me titin dît ewel ser titinê çi ye û nane ye nefel e çi ye? Em bên giyasorik. Giyasork. Nav zêrzawat merzata derteke îca tu dibî çawa ez dibê da timse bir hankî nerm yanî. Li cem me jî heman giyayî re dibêjin giya gewirk. Na ê me giyasork ayrî mesela pepar ayrî. Na na eynî giya ji li cem me dibên giyasork giyagewirk li cem we dibêjin giyasork. Ê wala hinî dibên koksorik û hinî bên em dibên em bên giyasorik. Fakat hinî dibên koksor îca wa dibên giyagewirk. Mene demekî Du çeşîtê pevî ne wek hev in. Yanî li gundkî ayrî li gundê din ayrî mesela qezakê ayrî qeza ayrî çê dibî yani ya. Niha emir bû çend apo? Emir ez vayî ketime heftê pênca mala qelandinê sersalê diqedi sena başê de. Yanî emir xuya nake lê dema em li te dinêrin yanî lingekî te ketiye çalê de. Nexweşiyên pir in. Ka li ser van nexweşiya jî tu çixarê dikişînî? Ê wela ma ez kim nakim sê carekî denime kir Edîza dixwim. Nebû. Erê, apekî me heye temaşevanên hêja rojekî nexweş dikeve diçe nexweşxaneyê dixtor jêr dibêje dibêje çixarê nekişîne tu bikişînî tê bimrî. Ew jî li dixtor dinêre apo dibêje ya tu wisa dibêjî de ez esas dev ji çixarê berdim ez ê bimirim. Ya te ve ku yekî gundî Mayîza hebû. Navî Hecma û mezinê gund û camêr. Ew jî dixtor Cêr gotiye hecî çarê ve naxwe tu wextê van be gotu me vê dostê min îza çend saet min rê ezê çawa dev jê berdim. Ha dostanî daniye êdî na nabe. Ya mesela te te got merdê wa gotiye ez ê dev jê berdim bimirim. Dema dema meriv destê xwe bavêje berîkê divê hîs bike wê kodikê wê qotiya çixarê. Îsa çend saet dev jê berdayî bigî me bigî şa bêtir ve dixwar. Rûyî vebûye çawa dev çixarê berdaye diyar diyar e. Feqet min sê salek derme kir wele dîtim dixwar. Erê. Te sê sala bê navber nekişand dûre dîsa te. Salke 11 ma du ma du sala heteme heme feqet mîz dixwar. Çi bû ma qey derdê te hene kulê te hene. Ma kuret mirî yo terê dundir de ma der cerdê mezreyî ma. Dibêjî ez tenê mame. Bername bi cînê dî ve diçe. Û nema î jî mê dibe ew hundirim ya bin darê ya hundirê me. Abi niha ji bo te jî me yê bangek kiribana lê ji ber vîrusa koronayê dawet hatine taloqkirin ye. Na hema wê em ji wê diketine. Me got em ji wê jî diketine. Ji paş. Nexweşiya kes avê me çavê min çûnê mesela derg min nemaye ha. Şekerê me heye, tansiyona me heye, kolestor heye. Mesela pir nexweşiyê me. Baş e derbas bûyî bi hinekî ay ji xwe ve çixarê jî hinekî kêm bike. Ê wele çixarê em nikan de jê birdin. Merheba ji we re jî. Wey merheba û serçava. Navê we bi xêr? Navê Silêman e. Kekê Silêman, ka tu jî behsa erda bike li vî gundî ji ber ku hûn vê paşiya hatine gund her yekî we çiqa erdê we hene? Wele herekê çel, 35, 50 ye av wele. Her malekî 35 40 donim erdî heye. Erê. Erê ne hindik e. Ê me hende em hew kanin. Qismetê me ev e. We ev erd hûn Genim menim diçînin an wekî din tiştên avî avî diçînin. Diyarayî diçînin, ew aviyayî diçînin, em becanayî diçînin, garijî diçînin. Ev wele ev e. Erê tiştên bi avî hûn çi diçînin? Em garijî diçînin, becana diçînin, xiyara diçînin. Ev wele. Ev ji bo firotinê ne. Ji wele hin garib ji bo firotinê hinek di û hinek jî ji bo xwarina xwe. Erê ji bo firotinê ez bibêjim di astek mezin de dertên yani û çend donim firingiya bacana diçînin? Baxutê ê ji xwe biçîne hêja derdikeve. Ê pir hindikî diçîne. Pir naçîne. Yani ê pir biçîne çar dolim, pênc dolim, şeş dolim heya daha jî îdare dikin. Wele ev e. Ê baş e ez spas dikim ji we re mala we ava bi xatirî we teva. Sax bin. Spas. Belê, temaşevanên hêja, niha gara me ya li gund berdewam dike. Ev gola li kêleka me xuya dike, gola gundê Pornagê ye. Şêniyên gund erdên xwe yê çandiniyê yên avî bi vê avê pêşwazî dikin û erdê xwe av didin. Hema li kêleka me jî bi qasî 300-400 metre şûn de rêya Bismil û Amedê heye. Belê, gund li milê çepê dimîne û ji ber ku şînaya gund zêde ye, hemû xanî xuya nakin. Ez bawer im qemeran me yên erdê jî vêya nîşan nadin. Bi jor ancax em karibin nîşanê we bidin ji ber ku şînayiyek pir delal heye li vî gundî û xanî tev di nav wê şînayiyê de wenda bûne. Belê, gera me ya li gund berdewam dike. Dayika Xewra merheba. Merheba serçavê min. Ka tu çawa yî baş î ji me re bibêje. Ê bira canê we sax be ez baş im. Ez baş im. Niha tu li vî gundî hatî dinya yan wekî din te hatî? Ez li Mazî da hatim dinyê. Ez jî hatim gundkî di Kuvapçî û baş Kuvapçî sê gund min. Tu sê gunda vaye diguherînî. Welhî cî hatî. Ê ev. Erê çi bû sebeb ku ev qas te gund guherandin? Ê wele te dî ma nexweş bû hikûmetê got em ê we rakin em ê nizanim yan çawa hebkî tirs mirs çêbû me li xwe bira kirî. Û me li wir hişt ma ana rezê me li wir e, erdê me li wir e, bexçê me heyî te dî darê gûza filan bên hemiyê me û em hatin bi re jî. Li hêla Şemrexê mazî daxin. Erê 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 erê. Erê. Hûn qet bi ser ve diçin? Erê. Ava îro zarokê me bûkê me du sê heb çûne tirî jê dikin tînin em bi re dikin mewij. Ê me em çê dikin. Hûn dikin mewij an dikin dims? Ê tehm e. Anha em dikin yanî mewij hinkî me mayî û ya ê dimsê yî marzone yî ca me wî ya bi dims dikin. Ew tiriyê mezrone ku dibêjin yanî ferqa wî ji tiriyê dî çi ye? Yan mana mezrone çi ye? Ê tehm wa qalkî qalind e. Ê marzone xweş e tenik e me re çê dikin. Tenik e. Erê tenik e û xweş e. Tenik û xweş e. Pir erdê we heye pir tirî jê tê? Yanî têra me em li wir bûn têra me hebû. Em ne motaj bûn. Îca gund nexweş bû. Em hatin. Avî gundana mervê hebin giş. Başqa tune. Erê te mervê hevin erê rast e gotin. Hûn pir ji hevdû jî hez dikin ez bawer im. Baş baş. Erê. Erê wele. Erê çawa têkiliya te û cîrana çawa ye hevalê te hene? Ê wele ma zedî vê nexweşiya çê bûyî ta em kes serem di nar nayên. Em mal in. Berê hebû çawa nexweşîk çê ba em giş diçûn ser wan. Mesel me serî da hev. Ana xwe. Baş e dayika xewra em spas dikin ji te re mala te ava. Xwedê ji we razî be xwedî îmanê bo. Bes ma tam tam ji wir peyivîm. Belê temaşevanê nêja gera me ya li gund berdewam dike. Niha ez û Apê Reşîd hatine bexçê wî. Em ê li bexçê wî çendek sohbet bikin. Were beriya wê Apê Reşîd ka ji me re bibêje te li vî bexçî çi çandiye? Vir, me mişmiş çandinê, me incas çandiyê, Me mêw çandinê ji bo tirî, me jîr çandinê, ê ew gûz me çandinê dî bexçî dê. Ew em ji xwe tê xizmet dikin. Yextiyar mîne ma kar derkê diherin, em ji xwe di bexçê xwe dixebitin. Erê tu di bexçe de ji xwe re tê diçî bêhna te jî pê derdikeve erê. Rê bîn kem derdikena baxçe ji xwe re digerin pê bîna me fire a ew wele. Erê te hinar negotin li paş hinar jî hene. Wele bira me hinarî çandinê, me hinarî çandinê em Baş yani dirûma me baş çok şükür. Wekî din bacan bîber ew jî we li pêş çandin. Me bacanî çandin û bacanî reş çandin me êsor çandin û îsor me çandinê me şebeş û petîq tê çandin wana me tê çandinê. Ew qediyan zebeş û petîq qediyan. Ew qediyan ew qediyan. Çêbibûn îsal baş çêbibûn. Erê baş me li gora xwarina xwe çêbûn me pir neçand ema ew qeder yani me têra xwarina xwe çand. Erê. Away. Erê apê Reşîd ka ji me re behsa ciwantiya xwe bike. Ciwantiya te çawa derbas bû? Wele çawa me ma me bîr bê em deh 12 salî bûn panc salî. Me bi ga cot kir. Bi cot. Halet çîk bû. Dar bû. Me pê rê me sê lat da cot. Sê latê heft gav. Ew tişta te got dar bû jê re gêsin digotin ne wisa? Dar bû û gîsin jî serî wî de bû me pê da. Heta nîro Bi zorê me sê latê şeş gav ji xwe re diajotin. Piştî me ajot em dihatin malê em şihal dikin. Em dihatin îje me diçû çîka dilîstin. Bi kaba weraka dilîstin. Ew çi ye? Îja me heta mixurbe mela azanî bida. Ew çi lîstik e? Ew lîstikek çawa ye? Kabê di hewara kab hebûn kab. Me digot kab. Me me pê dilîst heta yanî mixurba tarî û hînka jî Pere hat dirîstin. Pênc qurş bû, deh qurş bû, çawa pere pir tune bû. Wele tu nav gund gişî bigeriya, te deh ban peyda nedikir. Elayî hûn hûn talûke bûne nexwe. Pere qethen tune bû. Xwedê em em war xwaz jî bûn. Ji dawikê çû mêrdî got çî kenê. Got lastikê binê makîna anî me ara çê dikin me dixist pê ji van derine me giş kul dibûn. Me meh û nîvkê paleyî dikir bi dasê ha vê havînê me û ya me Pala xwe dikir, me çî dikir. Me îca me digot şixire. Me şixire dikir îca erdaha. Me giş danî cîkî. Şixire, şixire çi ye? Şixire ew ji dar me lê dikirê. Me wek tu yê kewş ana me lê dikê. Me borîs baş dan, me li kerê dikir. Me dianî wek an li vêra be, me dibir ser cadê. Erê we dikir gurz. Erê me dikir bir ser cadê îca li wir deh ra, 15 ra, 20 ra me îca bi dewara gêre dikir. Piştî me gêre kir, me îcar top bikira. Me top dikir, ji em bende bê disekin heta ba bihata. Ba bihata me li giyana wer ber bê. Piştî ba me li ba dikir, jê me digot serra dibêjinga bîn. Serra dibêjing danîn, de ya me kuştin. Îşê we jî îşekî pir xirab bûye ku ba neyê bi roja hûn ê bisekinin. Me pir erê ha ba nete wer disekin. Me pir ez cedî. Hema got eyro bihar jî em li nav reza bûn. Me rez me dida me dibirîn dipêçan heta em yê dibû payîz me 15 çel pêncî bar êzing me danî me çî dikir me dims dikelan xwedê 25 re 26 ra bi şev bi ro me dims dikelan karê me ev bû. Ya bes vê çikê welatê tê me çi bike. Tê me bi korona bixî heyran paş de here. Hinekî bi paş de here du metre bixe navbera me û xwe de. Baş apê Reşîd ya baş em li vira bibirin hê wî nexweşî me nexistî. Di hedê bi xatirî te. Sağ ol. Dayê qewet be ji te re. Razî û rehme li dê û bavê te bi Xwedê emrê te dirêj ke. Niha te tifik pê xistiye dûman jê diçe te çi çêdikî? A selçeye çêdikim. A selçe. Ya bacan an ya bîbera ye? A bacan e, ya firingiye. Ya ya firingiye erê. Bacan dema tê gotin yê reş tê bîra me re. Ê reş in ew. Evana firingiye. Erê ka te çawa çêdikî usûla çêkirina vê çawa ye? Em tînin me çû jê kirin anîn do û me Ji bexçe we jê kirin erê. Bexçe jê kir me anîn şuştin û me hûr kirin sîtilê me vê ser rabû guvaşt û me li sûzgê çê xist. Erê û niha we hûr dikin dûre dixin kîs de? Na em naxin kîs. Û çawa ava we derdixin? Dieciqînin û dixin sûzgê çê dadwer parzinînin. Ka bi desta bi desta çawa wext derbas dibe yek ne yek ne di du ne sê. Du hev bûn. Me kir pencik man. Ûca me li sûzgeyê çê xist û me tisatila anî ber teştê da em dikelînin. Em ê hepkî baş bikin wek mastê me re ber meşkeyê dide. Ûca em ê bin serxanî ber tavê têxin teşta ew ê ji zaviv em ê têxin meterê xwe û hilînin. Niha ev ji kengê ve pê ketiye? Ji kengê ve ev tifik agir jê diçe? Wele vay saet û nîvik bûye. Hê çiqas wextê maye ku biqede? Wele qey saetek din bikilne kelemê min serxanî. Piştî saetek din tîr dibe çawa dibe? Tîr dibe di wek mastê tu bi meşkeyê veke. Bi keyne ewar dibe. Mijanê serxaniyê eşk dibe dibe wek hevîr. Niha ji bilî kelandinê tiştekî din hûn dixinê de an hew tenê dikele ewqas? Ewanê zê têxim û zî serxanî ber tavê deynim teşta de û ji eşk bibe em xwê pê wer dikin dixwin meterek devê meterê xwe digirin. Salça te hew Ev ê tenê be an wekî din jî tê çêkî? Namê na hew çê dikin bacan nemane. Ev têra kî dike? Ev têra kî dike? We çend teştê dî çêkirine? Ê wele heşt neh teştê wan min çêkir. Maşallah we baş çêkiriye. Na baş. Şeş, pênc şeş meterê zeytê vanê mezin in û meterekî vanê mezin. Ew meterekî vanê avê. Ewana me tije kiriye hilanî. Dayê te amadekariya xwe ya zivistanê jî baş kiriye. Wa te bîber li wê dê ne. Bîber jî me pir çêkirine. Me pelê reza çêkirine. Hel me terek pel jî bîne bira deyne. Ha me terek pel jî bîne em li vira difiroşin ji xwe. Wisa rast kirine zaroka temaşevanê nêja. Yê mezin bi 5 TL ye, yê yê piçûk bi 5 e, yê yê mezin bi deha ye. Salçe jî em kîlo bi sî didin. Niha dayê ev ji ber ku te zûtir xistiyê de zer bûye ez bawer im. Me nû nana îro du ro ve îro sê roy vana îro du ro me xistine êdin zer bûne. Ew rojek ji ber ku di pêşiya we de ye zer bûye. Zer bûye li ber tavê ye. Em de li ber tavê. Ev jî ev ev jî pel in pelê mêwan e. Pel in pelê mêwan kur me hewd. Erê erê li vê herêmê ji ji ciyê sar aniye. Wele ev jî pelên em dadigirin didin nas dosta. Em didin wan. Niha ev pelê mêwa, pelê mêwa û avayê wek av û tiştekî dixine navê de. Erê xwê dixinê. Xwê. Xera dibe. Xwê nahêle ku xira bibe. Xwê nahêle xera bibe. Dixin sûravkê em jêr dibên em devî digirin. Sûlav dibêjin. Sûravk jêr dibên ji deh 15 re rokê ez vedikim ava wan lê zabû be zavê ber ser didim. Û em datînin zivistanê em dixwin jî. Niha dayê ev sûravk dikeve nava bîbera jî. Jî de ye. Em mîsotê xwe boçikê wan jê dikin bê me û em wîca dixin şûşa û em xwê berdidin û avê ber ser didin û Niha me got salçe. Wekî din hûn di vê teştê de çi çêdikin ji bo zivistanê hûn tirşikê çêdikin mînak? Tirşika şûşa çêdikin. Me şûşê xwe jî çêkirine me. Çêkirine? Poşetê em dixin derî dondircê me ew jî çêkirine giş qeynalixê xwe wan tê çêkirine me xistin derî dondircê. Û vêya jî av em ê vêya jî temam bikin bikil ew hew çê. Baş e dayê em spas dikin bi xatirî te. Xwedê emrê te dirêj ke hûn serçawer gelekî hatin û oxir bi ji we re. Belê temaşevan nêca. Niha li gundê Pornagê li cem kaniya gund in. Tê gotin ev kanî ji roja ku ev gund ava ye û vir ve her û her diherike. Heya çend sal vêga jî beriya ku gundî di bexçeyên xwe de bîra vebikin hewcedariya xwe ya avê ji vê kaniyê dibirin malê xwe. Û îro jî ev kanî bi hemû heybetiya xwe diherike û li gund belav dibe. Belê, em hêdî hêdî hatin dawiya bernameya xwe. Em ê vê bernameya xwe jî îro li vir biqedînin. Em li nava gund geriyan, ji ber ku demsal her çiqas ketibe payîzê jî hîn germ e li vê herêmê, me kes zêde li derdorê nedît. Heya ku ev roja ku em kişanê dikin roja înê ye. Di vê roja înê de mele ji hoparlorên camiyê bang dikir. Digot, Xwedê ji we razî cimet kêm e bila çend zilamê din jî werin ji bo ku em mêja înê bikin. Êdî hûn bifikirin bê ka rewş di hêla germê de li vî gundî çawa ye. Belê, ji bo gundê Pornagê em dikarin bibêjin ku girêdayî navçeya Çinarê ya Amedê ye û ji navenda bajarê Amedê bi qasî 23 24 kîlometre dûr e. Derdora 50 malî li vî gundî heye û zêdetir şêniyên gund bi çandiniyê re mijûl dibin. Kesên ku erdê wan heyî derdora 30-40 donim erdê wan heye û bi vî şekilî çandiniya xwe dikin. Her wiha em dikarin bibêjin ku derdora 55 sal vêga şêniyên ku îro li gund dijîn, ev 50 malê ku îro li gund dijî, ji gundekî Şemrexê ango Mazîdaxê hatine vêdê. Her wiha têkiliya wan hîn jî bi Şemrexê re bi gundê ku jê hatine re berdewam e. Belê, em îro li nava gund geriyan, me hewl da em fikr û ramanên şêniyên Pornagî bînin pêşberî we. Em vê bernameya xwe jî li vir diqedînin. Heya bernameyek din, heya gundek din, heya hefteyek din. Bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.